Baş şagirtên hêja, wana me îro berdewamiya wanê me çûyî ji xwe wana me ji beşa sêyem e û wana sêyem e bi navê grafîka fonksiyonên sêgoşeyî. Wek me dersa borî jî dît, sê cûreyê fonksiyonê ê sêgoşeyî hene. A yekem fonksiyona sin bû, a duyem fonksiyona cosine bû û a siyem fonksiyona tangent bû. Ji xwe ev her du cûre me birin, îro em ê dest bi fonksiyona sisiya bikin. Cûra sisiya em ê bi hevdû re fêrî grafîka fonksiyona tangent bibe. Grafîka fonksiyona Tangent. Ka werin em ê destpêkê tabloya xwe bibînin. Tabloya li jêr bibînin. Em tabloyekê çêkin. Ji xwe ev tablo alîkariya me bike ji bo ku em karin grafîka wê çêkin. Ev tabloya hanê em ê nirxê goşe destpêkê deynin, ev nirxê goşeyê têta û nirxê panca wê em bina. Vê tabloya hanê ji xwe hinek nirxê Goşe em ê li ser bazinê sêgoşeyî em ê dibînin. Ji ber wilo em karin bazin jî çêkin, bazinê sêgoşeyî. Bazin bi vî rengî me re kar çêke. Ev jî bazinê me yê sêgoşeyî ye. Ji xwe bazinê sêgoşeyî wek hûn dizanin navenda wê di navenda koordînatê de ye. Û nîveşkêla wê jî. Me navenda bazin xist navenda koordînatê de û nîveşkêla wê yek e. Ji xwe ev dibe pozîtîv yek, nîgetîv yek, pozîtîv yek, nîgetîv yek. Li ser vî bazinî aliyê zîvrandina pozîtîv dijî aliyê zîvrandina tîrên demjimêrê yê û ev jî aliyê zîvrandina nîgetîv. Wana mey bûrî me nas kiribû ev teware me navê kiribû tewara sayn û ev teware me navê kiribû tewara kosayn. Ma îro em tanj bibin ji ber wilo em tewarakê diçêkin. Em ê bên ji xala destpêka kevana li ser vî bazinî em tewarakê çêkin ku rastinhevî tewara sayn be. Bala xwe bidinê ev tewara me nû. Rastinhevî vê nayê. Ji ber ku li vir tîk e ev jî tîk e. Em sembolekê de dabir de bidênê. Ev tewara nû em ê anka bi hevdûr bibînin ji xwe wê bibe tewara tanc. Wê çawa bibe bala xwe bidinê? Em ê bên nirxê goşe li ser vê baznî bibînin. Werin em ê goşakê bibin. Gava ku pîvana wê sifir be. Ji xwe goşe ku pîvana wê sifir be, kenarê destpêkê û kenara dawiya wê li ser hevdû ne û pîvana wê dibe sifir. Pîvana vê goşê sifir e. Demekî xalek pir giring li cem me heye ser vî baznî, xala sifir e. Kam ê nirxekî sifir bidênê? Hema em karin sifir aha ji vir dest pê bikin. Em ê anka hinek nirxê dijî em karibin bidin nirxê vê goşeyê wê pir baş be. Lê go me kenarê dawî me vekir, me kenarê destpêkê li ser tewara kosan hişt, me kenarê dawî zîvrand û zîvrandin li gorî zîvrandina pozîtîv ji xwe wê çaxê hewlo dibe. Em karin bizîvirînin bi vî rengî, her carê em nirxekî bidênê, dema ku kenarê dawî dibe li ser kena li ser tewara sayn, wê çaxê nirxê goşe dibe not pile û bi radyan dibe pî belavî dido. Ji bo alîkariya me bê kirin em karin nirxekî di orta sifir û pî belavî du duwa jî bibin bes ji bo alîkariyê. Ji xwe a herî baş em bibin em goşakî bi pîvana pî belavî çar bibin. Pî belavî çar yanî 45 piley. Me got ev sê goşa tîk go em bixwazin tanjant ê goşa pî belavî çar nas bikin. Ji xwe li gora rêgeza tanj li gora rêgeza bibûrîn li gora rêgeza cosine kenarê cîran Belavî jenê. Ji xwe jen ji ber ku nîv eşkêla bazine dirêjiya wê yek e, dire, dimîne ev tenê nirxê kosaynê pî belavî çar. Ji ber wilo nirxê kosayna hemû li ser vê tewareyê û me navê kirî tewara kosayn. Lê me xwest em saynê wê çêkin, em ê êxistina wê li ser sayn çêkin. Bala xwe bidê. Anka ev ev qiraç eynî vê qiraçê ye. Berova jî hindirin. Ê gim bixwazin nas bikin saynê vê qiraçê em ê kenarê beramber û jenê bibin. Kenarê beramber belavî jenê. Jen dîsa yek e, dimîne ev tenê, ev nirxê sayn. Ji ber wilo navê vê tewarê jî me kiriye sayn. Anka em bên çima me navê vê kiriyê, vê tewara hene çima me navê wê bikin tewara tank. Ev goşa go me bir go pîvana wê pî belavî çar e go me dirêj kir wê vî kenarî bibirrin. Go birrî ji xwe wê goşa wê sêgoşak tîk bi me re xuya bike. Ha ev sêgoşa tîk a sor wê bi me re xuya bike. Tîke li vê dirkê ji ber ev tîke û evana rast in hevê hev in. Em bixwazin tancê vê goşê nas bikin li gora rêgeza tanc em beramber belavî cîran dikin. Beramber belavî cîran. Ji ber cîran vê dirbê ew jî nîveşkêla bazin e û dirêjiya wê yek e. Wê demê a ev dimîne nirxê tanc. Ha ev perçê hanê dimîne nirxê kê ê tanc. Ji ber wilo em navê vê tewarê jî dikin tewara a tancê. Ji xwe go goşa te pî belavî çar be yanî 45 pile be wê demê tancê wê çi qeyseyê bi nirx bi hejmar tancê 45 yek e li ser vê tewerê. Em karin vî nirxî jî bibin wek alîkar ji bo di grafîkê de alîkariya me bike, pî belavî çar û nirxê wê ji xwe yek e. Nirxê sifir, bala xwe bide ku goşe sifir be nirxê wê jî sifir e ji ber ser tewarê sifir e. Em bên cem vê xala din li ser bazin pî belavî di du. Ev xalek pir ging e, bala xwe bidinê, gimere bixwaze van kenarê dawiya goşe dirêj bike, ji xwe wê wê tewara tanc bibirre û li vir tancê wan bi mer xuya dike û hev jî her wiha avaya jî. Lê ev ha hanê bala xwe bidinê, gava ku kenarê dawî wilo dibe, Dibi rastinhevî kenara dibi rastinhevî tewara tanc û tu carî tu çiqa wêna bixwaze wêna bibirîne na hevdû nabirin ji ber dibin çi dibin rastin hevî hev bi bû rastin hev nema hevdû dibirin ji ber wilo nirxê tanc li ser nirxê tanc a goşa pî belavî dido li ser vê tewarê tuney nenaskirî. Ji ber em vê gava goşe pî belavî dido bi nirxê wê ji xwe nenaskirî yanî em nizanin bê nirxê wê çi qeysey. We nas kir bê çima nirxê wê tune ji ber kenarê dawiya goşe gava not pile be kenarê dawiya goşe û tewara tanj dibin rastin hev û nema kari wê bibirre û nema kari nirxê tanj li ser çê bibe. Em goşa xwe hîn berdewam bikin û fire bikin. Ji xwe kenarê destpêkê mayî li ser vir û kenarê dawî dizîvirre bi zîvirandinek pozîtîv. Dema ku kenarê me yê dawî tê li ser pî disekine. Wê demê ji xwe goşa me bû pîvana wê 180. Ge em bixwazin vê xala bingehîn li ser bazin nas bikin bê tancê wê çi qeyse yê, em ê êxistina wê li ser tewara tanc çêkin. Bala xwe din vê xalê û daxin ser tewara tanc. Wê bê ser kîja xalê wê bê ser xala sifir. Ji ber wilo em dibê gava nirxê goşe pî be ji xwe tanca wê jî sifir e. Em her wiha berdewam bikin û em goşa xwe fire bikin, dema ku tê li ser vê xalê disekine, ew jî xal sê pî belavî didoyê. Bala xwe bide ev xala hanê bi heman bi heman rêbazî bala xwe bidinê dîsa kenara dawî û tewara tanc dîsa dibin çi? Dibin rastinhevî ye. Gobûn rastinhev tu çiqa vêna dirêj bike vê kenarê nabirre vê biwirîn vê tewarê nabibirre. Go nebirrî wê demê dîsa nirxê tanc ê vê goşê li ser tewara tanc tune. Gava go nirxê goşe pî belavî dobe dîsa nirxê tanc jê re tune. Yanî nepênasekirî yê. Cem vê xalanê. Ji xwe got me berdewam kir, got me berdewam kir, goşa xwe me fire kir. Dema got tê dîsa li ser vê derkê yanî pîvan dibe du pî. Got du pî bû dîsa li ser tewara tanj dîsa nirxê wê çiqeyse ye sifir e. Bi heman rêbazî em karin li aliyê dijî van xalê bingehîn bibin lê bi zîvrandina çi? Bi zîvrandina nîgetîv. Yanî em dikarin wilo bibêjin gava go goşe nîgetîv pî belavî çar be yanî bi vî rengî hewlo hewlo be hewlo be ev nîgetîv pî belavî çar e ji xwe Tewara tanj di vê xalê dibirre û sêgoşak tîk li vir ceme çêdibe û bi heman rêbazî. Dirêjiya vê dibe çi qeys? Dibe negatîv yek. Negatîv yek. Em bên xala a negatîv pî belavî di do. Ji xwe negatîv pî belavî di do vê derkê yî gava ku gava ku zîvrandin negatîv bi. Dîsa dibin rastin hev û dîsa li vê derkê panc pênasekirî ne pênasekirî. Yanî em nizanin bê tanjantê wê çi qeysê. Ger hat li cem negatîv pî wê çaxê tancê wê tanjantê wê dibe sifir ji ber têxistina wê li ser tewara tancê çêkê wê bê ser sifir. Go em herin negatîv sê pî belavî di do sê pî belavî di do vê derkê. Gava go zîvrandina te Negatîv bi. Dîsa kenarê dawî û tewara tanj dibin rastin hev û dîsa nepênasekirî yê tancê wê nexuya yê tune. Ji xwe a dawî dibe ev û ev jî sifr e. Bi vî rengî me tabloya xwe dagirt û me hinek nirx dan goşe. Û me nirxê tancê wan nas kir. Werin em ê van cotên rêzkirî, ji xwe evana hemû cotên rêzkirî ne. Werin em ê van cotê rêzkirî ca li ser koordînatê nîşan bikin. Em koordînata xwe çêkin. Em piçikî dî jî dirêj bikin. Bala xwe bidê ev koordînata me ye. X dabir X, Y dabir Y, ev jî navenda koordînatê. Em bên cotê xwe nîşan bikin. Em dikarin ji sifir dest pê bikin. Ji xwe sifir sifir xala yekem ji me re nîşan dike. Pî belavî çar, ev der pî belavî çar e. Nirxê wê yek e. Em ê tîka rakin heta cem nirxê yek. Ev nirxê yek e. Hûn ê tîkekê ji vir rakin heta bigihêjin hev û li vir jî xalek din bi me re xuya dikin. Pî belavî di do, ev pî belavî di do yê. Ji xwe li cem pî belavî di do ev fonksiyon a tanj nenaskirî, nenaskirî ye, ne pênasekirî ye, yanî nirxê tanj jê re tune. Wê çaxê em dikarin xêzkekê, xêzkekê hewlo çêkin bi vî rengî. Yanî nirx li vê derkê tune. Nirxê tanj li cem vê xalê tune. Em herin cem ku cem pî. Cem pî nirxê wê sifir e, ji xwe xalek din li vir mer xuya dike. Sê pî belavî di do, li wir jî nirxê tanj nenaskirî ye. Ji ber wilo em karin li cem wê jî xêzkekê bi vî rengî çêkin. Nirxê me dawî du pî ye, ev jî du pî ye û li cem wê jî sifre xalek li vir çêdibe. Em werin aliyê negatîv. Dîsa ev negatîv pî belavî çar e û nirxê wê kêmek yek e. Ev jî kêmek yek. Em tîka rakin heta bigihêjin hev, li vir jî xalek din bi me re xuya dikin. Ev nirxê negatîv pî belavî doyî. Ji xwe li cem vî nirxî jî nepênasekirî ye. Em karin xêzkekê bi vê derkê jî çêkin hewro. Li cem nîgetîv pî sifir e. Û li cem nîgetîv sê pî belavî di do nepênasekirî ye. Û em karin xêzkekê cem wê jî çêkin bi vî rengî. Û nirxê me yê dawî nîgetîv du pî ye û li vir jî nirxê wê sifir e û li cem me xalek çêdibe. Em anka bên grafîka xwe çêkin yanî van xalan em binerin bê em ê çawa bigihîjin hev. Bala xwe bidin tabloyê jî wê tabloyê de pir bor xweşik xuya bike. Hema ji vê dekê û avaya. Bala xwe bidin vî perçê hanê ji tabloyê. Ev perçê hanê ji tabloyê ev e. Ev perçê hanê ye, bala xwe bidinê. Li cem vêna nepênasekirî ye û bê dawî ye. Û li cem vir jî nepênasekirî ye û bê dawî ye. Ji xwe wê wê ji bê dawî xêzka me bê, wê xêzka me ji bê dawî bê, nagihêje vê nagihêje vê xêzka hanê. Ji ber ev xêzk wek me got di bin rastinhevî hev, di rastinheviyê de nabirre tanc wê wilo were, wê bê cem xala yekem, wê bê cem sifir. Ji xwe bala xwe bide wê li cem sifir wê biqerime çipçikî û wê here xala din û dîsa wê here bêdawî li aliyê pozîtîf. Ji xwe re binerin ev grafîka fonksiyona tanc e bes di navbera nîgetîv pî belavî di do û pozîtîv pî belavî di do. Ge em bixwazin grafîka xwe hîn berdewam bikin, bi rastî ev grafîk îca dubare dibe. Bala xwe bidinê li vê derkê jî dubara wê. Dubara vê nayê ye. Wê heman grafîk wê li vir jî çêbibe. Li vir min xalek alîkar bir ji bo ez zanibim bê ka qermiçandina vê grafîkê bi ku de yê, ber binî de yê, bi jor de yê. Li vir min xala alîkar nebir ji ber min rengê grafîka xwe nas kir. Temam wê li vê derkê wilo bi, rengê wê nev eynî reng wê awilo bi. Ji xwe li vir jî wê wilo bê awilo. Heman heman wê li vir jî wilo bi awilo. Wê li vir jî wilo bi. Bi vî rengî bi vî rengî grafîka tangent çêdibe. Em hinek taybetmendiyê ê vê grafîkê jî bibînin û ê baş be. Taybetiyên fonksiyona tanc. Yek. Komka pênasê. Ka hela em komka pênasê nas bikin. Çilo em ê komka pênaseyê a fonksiyona tanj nas bikin. Bi rastî tu bala xwe didê nirxê goşe, nirxê goşe me hemû hejmarê ê rast birine ji aliyê pozîtîf ji aliyê nîgetîf tu pirsgirêk tune. Di komka pênasê de illa du xala de. Illa du xala de. Xala yekem ev bû û xala duyem ev bû. Ev her du xal pirsgirêk ji me re çêkir. Bala xwe bidinê tabloyê dijî xuya dike. Di van xala de pirsgirêk hene. Ji ber wilo ez gerekî va xala ji komka pênasê rajimî. Ji ber ku fonksiyon di van her du xala de ne pênase kirî. Ji ber wilo ez dibêjim komka pênasê hemû hejmarê hemû hejmarê rast in ji bilî ji bilî kê? Ji bilî va her du xala, ev xal û ev xal hanî. Di va her du xala de rastinhevî çêdibe bi tewara tanj re û Fonksiyona tanj dibe nepênasekirî. Em rajin wan. Ev xalek, ev du xal. Bi rastî ev xal çilo dubare dibin? Her nîv dewrayê dubare dibe. Bala xwe bide ji pî belavî di do. Tu xwe bigihînî cem vê xalê tu nîv dewrê digere. Tu dîsa ji vê derkê xwe bigihînî cem pî belavî do tu nîv dewrê digere. Demekî her nîv dewrê ev fonksiyon nepênasekirî. Em ê rajin wan xalê ku ev fonksiyon tê de nepênasekirî. Yanî em ê bêjin ji bilî pî belavî di do zêdek pî kaf û kaf hejmarek tam e. Bala xwe bidinê ev nivîsandina me nivîsand. Kaf hejmarek tam e. Ger kaf sifir be ji xwe wê demê ev dibe sifir. Got bû sifir ma çi ma pî belavî di do ev xala hanê da me. Gi kaf yek be. Gi kaf yek be. Pî hevdan yek bû pî. Bû pî belavî di do zêdek pî. Yanî pî belavî di do nîv dewre. Pî belavî di do nîv dewre te anî vê xalê. Û her wiha û her wiha ti wê evana gava ku ti nirxa bidî kaf wê vê xalê jî bide te û wê vê xalê jî bide te bi dûbarekirinê. Komika nirxê giştî. Ka hela em li komika nirxê giştî binerin bê di vê fonksiyonê de çî komika nirxê giştî. Ji xwe komika nirxê giştî tu bala xwe bideyê ji xwe nirxê goşa mero ji vir dibe û û nirxê tanjant li ser vê tewarê. Tu bala xwe bide vê tewarê bi rastî ji dervî bazine Ne girêdayî bi bazin ve, ji ber wilo tu hemû nirxa kar bidê dî. Çi pozîtîf be, yanî yek be, di do be, sed be, du sed be û çi negatîf be jî dikare hemû nirxa bigire û ji ber wilo em dibê komika nirxê giştî di vê derkê de ar hemûyê yanî hejmarê rast hemûyê. A di dua. Fonksiyona me fonksiyona tanc bala xwe bide fonksiyona tanc ew jî dubare fonksiyonek dubarekirî ji xwe re lê binerin ji sifir ji sifir Heta pî bala xwe bidinê, xwe dubare dike, eynî nirxa dibe, ji pî heta du pîya eynî nirxa dibe, heman li vir jî wilo eynî nirxa dibe, bala xwe bidê ji sifir heta negatîv pî, ji ber wilo em dibê fonksiyona tanj fonksiyonek dubarekirî ye û dewra wê jî vê dirbê pî. Dubarok e û û dewreya wê û dewreya wê vê dirbê. Taybetmendiya me yî sisiya. Dibê çi taybetmendiya me yî sisiya? Grafîka wê grafîka tanc çawa ye? Bala xwe bidinê. Grafîka tanc ger tê aha divê di navberê di wê bibe, di navbera ji nîgetîv pî belavî di do heta pozîtîv pî belavî di do bi rastî di navendê re diçe. Bala xwe bidê di navendê re diçe. Û ne bes di navendê re diçe, taybetmendîk wê di jî heye. Sêmetrîkî ji vê xala navendê re. Yanî ev xala hanê wêneya vê xalê ye li gorî navendê, li gorî sêmitrîka çi navendê. Di xalekê li vir jî bibe wê wêneya wê li vir derkeve û dîsa ew her du xal sêmitrîk in li gorî navendê. Ji ber em vê grafîka tanc li gorî navendê li gorî navendê di navbera di navbera Nîgetîv pî belavî di do û pozîtîv pî belavî di do sîmetrîk in. Amey çara. Bi rastî dîsa tu bala xwe bidê cudahiya vê fonksiyonê ji fonksiyonê berî vêna ê sayn û ê kosayn xalên biçûktirîn hebûn, nirxên biçûktirîn hebûn, nirxê mezintirîn hebûn. Bi rastî di vê fonksiyonê de nirxê biçûktirîn û mezintirîn tune. Nirxê mezintirîn û biçûktirîn tune ne. Ji vê fonksiyonê re bala xwe bidinê tu nirxê mezintirîn û biçûktirîn re tune ne lê xalên qermiçandinê hene. Xalên hene tê de grafîk diqermiçe. Bala xwe bidê gava ji vir dihat qermiçandina wê ber bi jêr ve bû. Di vê xalê de xwe qermiçand û berê qermiçandina xwe da bi jor ve. Taybetmendiya me a dawî taybetmendiya me dawî heger y yeksanî a tanc bx fonksiyonek be Ji xwe ev jî cûrak e ji cûrê fonksiyona tanj lê li vê dirkê çi cem e derdikeve qat derdikevin qata tanj û qata goşe. Wê çi guhertin di dewreya wê çêbibe? Dewre vê demê bi vê rêgezê didime, ji xwe dewra wê pî bû, em ê belavî nirxê mutleq ji bê re ji qatê goşe re bikin, wê dewreya vê faksiyonê me xuya bike. Şagirtên hêja, wana me bi dawî bû, spas ji we re.